بینەرێت دنهادام لە پەرستگاها لالشین ڕۆژە ئێکێ یا جەژنا جەمایە کو ئەف جەژن ماوەی هەفت ڕۆژان بەردەوامی هەیە ناوە پەرستگاها لالشدا ڕێو ڕسمێت ئاینی تێنەگەران ji bo zanîngerê zêdetir niha berpirsê ragihandina پەرستگاها لالش gelmine dê çend pirsyarekan li dûr vê cejnê lêgeyn. Kak Luqman pêşiya cejna te pîroz bê. Cejna wê jî pîrozî bêt, xêr hatin ser çava serserê min. Eger me bide diyarkirin ev cejn ramana vê cejnê çi ye û ew çi rêw resmin li Perezgeha Laliş têne kirin? Belê, ev cejna cemaye ye bo mavê heft roja rêsim têne gêran her ji roja şeşî meha de heta roja duwazdê bi dawî têtin. Hazir bûn Emirê Şêxa, Babê Şêx, civata rohanî û çi kesî bivêtin dê li vê cejnê hazir bit. Her roz sibeyka beyta cindî, beyta sibê, beyta hêvarî têde birêzkirin digel mûsîka êzidiya ya pîroz dev û şebab rojana govenda derêkaniye danê sibê û danê esrê tête gêran rojana sema têde kêşan piştî roj çite ava roja çarê dê hevperî ene swar kirin ew jî girêdayîne hev melayeket Xwedê ve dê bena kaniya spî wan periya morkin ava kaniya spî digel dev û şebaba dê bena hindûrê Lalişê de dê li wê derê danîne ser sindûrûket xas û çaka. Yadî roja pêncê êzîdî twê rojê de agahekî dikena xêr dikena qurbanî bo Xwedê dibêjin dimayîka werzê payîzê ya û destpêka werzê zivistanê ya hêviya me ji Xwedê ya saleke bi xêr û xweşî bitin ya befr û baran bitin ya bi xêr û bereket bitin. Roja şeşê dibêjin roja swarkirina berê şibakê ew jî mîr û babêşêx û civata rohanî dê hazir bin roja heftê dê cejim dawiyêtin çawa xelkê seredana Lalişê kiriya dê wesa hêdî hêdî berf malê xwe veçin herek ji wan jî dê hindek şîrîniyê çiklêta mêwîja hijîra gel hindek tankî dê reşînîn bi ava kaniya spî dê gel xwe ben dê nav nanê xwe kin bo xêr û bereketê heke malek naz jî bî dê de navê malê ew jî bo xêr û bereketê. Ev roja êkê ya cejnê çend kesa seredana Perezgeha Laliş kiriye hûn pêş bînîtken heta heft rojê dimahiyê çend kes seredana Perezgeha Laliş bikin? Xelkekî gelekê hatî xelkekî gelek seredana Lalişê kirî ez bawerim tev roja da nêzîkî 200,000 kesî seredana Lalişê bikin.